Partiya Sûriya Pêşerojê îro li bajarê Qamişlo kongreya xwe ya siyemîn li ser asta kantona Cizîrê li dar xist. Kongre di bin dirûşmeya Partiya me pêşeroja me ye, rêveberiya me misogeriya me ye, hêzên me serkeftina me ye, Sûriya me dike yek li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê hat lidarxistin. Bi dehan endamên Partiya Sûriya Pêşerojê, komîteyên kantona Cizîrê, partiyên siyasî û endamên Rêveberiya Xweser beşdarî kongrê bûn. Di kongrê de rewşa siyasî hatin nirxandin, rapora salê û perspektîvên Rêber Apo hatin xwendin. Beşdarên kongreyê diyar kirin ku lidarxistina kongreyê di demeke wiha de bersiveke xurt dide dijmin û dagirkeran. Kongre destpêkê xwe deqekê rêzgirtin bî, piştî wê gotinê Serokê Meclisê bî û piştî wê perspektîfên siyasî û rêxistinî hatin xwendin. Her wiha piştî wê raporê rêxistinî hat xwendin û nîqaşên berfereh li ser wê hat kirin û piştî wê meclisekî nû hat avakirin wek Meclisê Bajarê Qamişlo. Rastî jî di pêvajoyekî wisa de girîngiya vê kongreyê ku ev kongre yê yazdemîn e yê ku li hemû bajaran me li dar xistiye wek pêşeroj tê de rêxistinê xwe bi rê ve dibe. Îro ev kongreyê me ya sêyemîn ya bajarê Qamişlo ye. Di pêvajoyê ku îro dagirkeriya dewleta Tirk carekî din êrîşê xwe yê qirker li ser herêmê me dubere dike, bi taybet binsaziyên herêmê dike armanc ku ji bo ku carekî din gelê vê derê koçber bike û ji herêmê derbixîne. Lê ama em îro jî vê derê didin diyarkirin ku wê her û her gel li vê derê xwe birêxistin bike ji bo ku carekî din dagirkeriya dewleta Tirk herêmên dîtir dagir neke. التي كانت لها الفضل في تحرير المناطق وإحراز أكبر انتصار تاريخي.